Ji bo jiyanê cihek xweş, yanî Kuba. Kuba yek e ji kêm welatên komûnîst li cîhanê. Lê jiyanek wisa di nava xwe de digire ku dibêjî cîhanek din, welatek din e. Ger hûn meraq bikin ka çi li Kuba tune ye, wê demê em destpêkê ji wê derê dest pê bikîn. Li Kuba bêkarî tune ye. Dema perwerde tê dayîn li gorî şiyana kes rê pê tê dayîn. Ferqa di navbera meaşê mirovan de ne 3% zêdetir e. Yanî parlamenterek û xizmetkarek heman diravê werdigirin. Fikara li ser ka wê zarokê min bibe çi nîne. Bawerim dewlemendiyek din ku mirov ji bo pêşeroja zarokên xwe xemê nexwe tune ye. Dema jin dûgiyan dikevin, divê ku perwerdeya spor, tenduristî û mezinkirina zarokan wergirin. Li gorî ku zarokên ji dayik dibin yên dewletê tên hesibandin, her cure perwerde wekhev û bi temamî bêberamber in. Bê kesên ku li kolanan dimînin tune ne. Li welatê herî pêşketî yê cîhanê yanî Dewletên Yekbûyên Amerîka derdorê 4 milyon bêkesên ku li kolanan dimînin hene. Lê li Kuba bêkesên ku ji aliyê dewletê ve neyê temaşekirin û bicihbûna wî neyê dabînkirin tune ye. Her wiha dikarên bêjin ku kesê bêhna xwêdanê jê bê tune ye. Ji ber ku sabûn, şampo, deodoran, perfûm û berhemên li xwenêrîna kesî ji aliyê dewletê ve her meh bi awayek bîberamber yanî belaş tê dayîn. Ev tişt hemû jî berhemên Kubayê bi xwe ne. Gumana xapandinê tune ye. Dikan û cihên kirînfirotinê yên dewletê ne. Ji ber ku kesên li wan cihan kar dikin jî weke erkdarên dewletê hesibandin, mehane heqê wan ji aliyê dewletê ve tê dayîn. Nirxê tişta jî ji aliyê dewletê ve tê berdiyarkirin. Ji ber vê jî şansê xapandinê jî tune ye. Piraniya berheman ji bo hemwelatiyên Kubayê di astekî diyar de bê beramber in. Dema ku asta heyî were derbaskirin jî bi nirxek pir kêm yê dirava dikarin tişta bivê wergirin. Pere tune ye. Erê, we şaş nebihîst. Mehaneya herî bilind derdorê sih euroyan e. Lê piraniya mirovan vê jî nepêwîst dibînin. Ji ber ku bi awayek giştî her tişt bê beramber e. Ger we bivê di nava welat de salê carekê dewlet we û malbata we dişîne bêhndanê. Li seranserî cîhanê cihên ku dewlemend dikarin biçin, lê ku pereyê hejaran têra çûyîna wan deran nake hene. Lê li Kuba hûn dikarin biçin her cihî. Ti ferq û cudahiyek tune ye. Ji ber nekaranîna pere, karker û pizîşkej dikarin biçin heman xwaringeh û li heman cihên kêfxweşiyê dikarin bi asayî wext derbas bikin. Heya ku zarok perwerdeya xwe ya zanko jî diqedînin pênûsek jî nagirin. Ji ber ku her tişt ji aliyê dewletê ve bi zêdahî jî tê dayîn. Mezaxtinên nexweşxane yan jî rêyan tune ye. Hemwelatiyên Kuba dikarin hemû xwarina dixwazin bixwin. Dewlet ji bo kesekî di mehê de 2 kîlogramên goştê sor dide. Yanî ji bo malbatek çar kesî mehane 8 kîlogram goştê sor tê dayîn. Ma ev li ku dera cîhanê heye? Hemû berhemên xwarinê organîk in. Ji ber vê avakirina koxikên ticarî yên mirîşkan jî qedexe ye. Ji ber vê mirîşk di baxçeyan de bi awayek xwezayî tên xudankirin. Ji karanîna hormonan re qet destûr tune ye. Şîdeta di nava malê de tune ye. Jin yan jî zilam di encama şîdetekê de bi sizayek herî kêm 5 salan tên sizadan. Xemxwarina ji bo tenduristiyê jî tune ye. Li girava welatê Kuba ku jimara niştecihên wê derdorê 12 milyon e, di aliyê tibê de di rêzên yekem de ye. Bi qasî ku lûsemiya zarokan 80% tedawî bikin li pêş in. Li welat derdorê 50,000 pizîşk kar dikin. Ne tenê li Kuba, li piraniya başûrê qitaya Amerîka, heta li gelek welatên bêîmkanên Afrîka jî bê beramber xizmeta tenduristiyê didin. Hevberdan tune ye, ji ber ku nazewicin. Li gorî ku derdê mal, dirav û hevbeşkirina tiştan tune ye, li cihê wext kuştina bi kaxez û belgeyan, zewaca xwe li gel malbat, dost û hevalan bi şahiyekê bi awayek gotinî didin kirin. Karanîna av û ceyranê heya astekê bê beramber e. Dema ew ast were derbaskirin jî nirxek pir kêm tê dayîn. Ev jî ji bo pêşîlêgirtina mezaxtina vala ya enerjiyê ye. Giringiyek pir mezin didin xwezayê. Kesê zerarê bide lawirekî yan jî darekî dibe ku rastî sizadanek herî jor ya zindanê were kirin. Ji bo hemû lawirên kolanan bi awayek sererast xwarin tê dayîn û nasnameya her yek ji wan heye. Li ser nasnameya ku bi hevstarê wan lawiran ve pêzanînên weke roja jidayîkbûnê, nav, rewşa tenduristiyê, zayend û herêma ku lê jiyan dike hene. Di rewşa gezkirin, wendabûn yan jî mirina lawirekî de ew ji qeydan tê kirakirin. Li gora cihê jiyankirina lawiran, veterînerên herêmê divê kontrolên mehane û rapora wê jî ji rayedaran re bişînin. Li gorî ku derdê qezençkirina dirav yan jî pêşbirka ekonomî tune ye, hûn çi tabeleyekê reklamê jî li çi cihan nabînin. Hûn çi karê bikin, rojê ji şeş demjimêran zêdetir xebitîn tune ye. Mirov dikarin zêdetir giringiyê bidin malbat û jiyana xwe ya civakî. Dans, muzîk û şahî beşa herî girîng ya jiyanê ye. Her der bi cihên şahî û hunermendên kolanan tije ye. Ji her temenekî her kes beşek mezin ya roja xwe bi strangotin yan jî danskirinê ve derbas dike. Hemû cihên şahiyan girêdayî dewletê ne. Şahî û kêfxweşî rojê 24 demjimêr û tevayî salê berdewam in. Şêniya ciwan herî kêm bi çend curên werzişê ve eleqeder dibin. Ji van e hunerê şerkirinê û siwarbûna hespan di serê wan werdişan de tê. Kolanên Kuba bi trompêlên antîka rengareng tije ne. Li gorî ku kirîna trompêlan serbest e jî xelk zêdetir daxwaza trompêlên antîka dikin. Jixwe nirxê herî zêde yê trompêlekê 100 euro ye û dewlet li beramberî mehane du euroyan trompêl bi modela tê xwestin dide. Ev tenê çend sal in ku Kuba deriyê xwe ji bo cîhanê vekirî. Bi serhildana ji aliyê Fidel Castro û tevlîbûna Ernesto Che Guevara ve di sala 1953an dest pê kirî, di encama berxwedana dirêj dîktatorî hat hilweşandin û sîstema komûnîst hat avakirin. Heya berê çend salan jî Dewletên Yekbûyî yên Amerîka weke dewleta herî bi tehlûke Kuba nîşan dida û îdia dikir ku Kuba çekên nukleerî diveşêre. Lê bi desteka temamî ya gel û bi taybet alîkariya Sovyetê Kuba karî xwe li ser pêyan bigire. Hûn dikarin posterên Che Guevara û Castro li her cihên welat bibînin. Her wiha rêzdariyê didin hemû rêberên li hember emperyalîzmê şer kirîn. Rêjeya sûcan li welat nêzî tuneyê ye. Li vê welatê ku şêniya xwe 12 milyon. Salê herî zêde du yan jî sê bûyerên diziyê çêdibin. Mirovên wê di astek bilind de kêfxweş in. Gelek ji plajên herî xweş ên cîhanê li wê derê ne. Gelek ji herêmên xwezayî weke parkên netewî hatine diyarkirin û li wan deran bi temamî girtina lawiran, zerardayîna lawir yan jî xwezayê qedexe ye. Ev yek ji sûcên herî mezin tê pejirandin. Baldar e ku li welat çi şînatiyên jehrawî tune ne û daristanên wê bi fêqiyên xwezayî tije ne. Ger rêya we bi Kuba bikeve, hema hema hûn ê li destê tevayê danemran poro bibînin. Kêşana poro ji bo wan edeteke kevn û ji çixareyê zêdetir tê mezaxtin. Li Kuba çi ferq di navbera olan de tune ye. Wê kes pirsîna ol, netew û karê hûn dikin ji we neke. Ji ber ku çi nirxê wan li Kuba tune ye. Wek ku tê zanîn rêberê kevn yê Musulmanên Amerîka Malcolm X dostekî nêz yê Castro bû û Kuba weke welatê xwe yê duwem zaniye. Li aliyek din Piraniya malan kevn in. Ji ber sedemê ambargoya 40 salan ku ji aliyê Dewletên Yekbûyên Amerîka ve hatî danîn û dûrxistina ji welatên din yên cîhanê, Kuba nû pêşketina xwe di vî alî de dike. Hemû xanî, mal û kolan bi rêzê ve ketine ber nûkirinê. Ev nûkirin li gorî ku zerarê nede xwezaya dîştecih, rengarengiya malan û bişertê ku xanî bi baxçe bin tê meşandin. Her wisa ji bo hemû kesên nû dizewicin xaniyek bi baxçe û bê beramber tê dabînkirin. Bala xwe bidin vî xanî. Vê derê cihê ku Castro beşek mezin ji jiyana xwe lê derbas kiriye. Rêberê dewletekê û fermandar Castro li vî xanî jiyan kiriye. Cîrana wê jî jineke bi temen bû. 40 salan Dêr û Amerîka Kuba weke dijminên ol û welatê şeytanan dan diyarkirin. Li gorî jiyankirina ewqas zehmetî û şeran, gel, Che û Castro bi çavên tije rondik bi bîr tînin. Vê derê yeke ji welatên herî aştiyane ku xema pêşerojê neyî li seranserî cîhanê ye.